مرحبا جوارا قالي بشدار وقهدار مني دلال وهجان جاركي ديجي برنامج قرشكا تندرسية دا الهمبر وبعض بيجم خير وخوشي بآرامي بتندرسي بمينن ودار نجاوك ونزانن دو بير مع بحثا شهوتا ميراكر وتشتغو تسري إنسانا ومعلومة خوارن و خوارن چا پارچەک ژیانەیە جنسی مناسبەت جی ئولۆیە پارچەک ژیانەیە جا ئینسان چاوە میداوینا یان نکاربی خواردنێ بخوی بێچارە دەبی بێقووەت دەبی ئینسان گۆ ژ اقتیدارێ خۆشی کرد دیسەولۆ پەریشان دەبی هەلا ئینسانێکی جوان بی لە هەمبەر پیرەکە خۆ محجوب بمێنی بەجە گەلێک جوان ئینسانە نکارن فەدیدکن دەردێ خۆشی ببێژن بەجەش بۆنی بۆ ئینسان قەوەت ببی مێرانیاوی زێدە ببی لە هەمبەر کوفلەتێ خوا لە هەمبەر هەڤژینە خۆ محجوب نەمێنی چەند حەب دەرمان ji vê kitêbê ez ê ji we re bibêjim. Yek jê ev e guhdarên hêja. Anason. Anason got hûn çûne cem aktarciya, baharatçiya ve got anason wê bidine. Bikutin, avnê berne ser û vexwin wê we gelkî xurt dikî. Ew yek. Tiştekî dî jî heya insana gelekî mêra ji mêraniya insana re gelekî tiştekî ecayîb e insana xurt dikî. Çi ye? Halo. Mesela ev hasina, hasinekî paqij. Hasina. Misal bêjim hasin. Vî hasinî bikin nav êgir. Bera nav êgir de sohr bibî. Navêgir de bera sohr bî. Qenç bibî weke agir sohr bibî. Got qenç sohr bû, avnê hazir kin, avne paqij. Vî hasinê sohrkirî bikinin nav wê avê, nav wê avê de bêhlin heta wilo germa xwe wilo sar bibî û wê avê vexwin hûn ê tiştekî ecîb bibînin. Hûn ê xwe gelekî xurt bibînin. Dido. Ji xeynî wê nacîkê ev tiştêm got min got wextê hûn demir nav êgir de hasin nav êgir de sohr bikin û bikine nav avê vexwin tovê zaroka jî bi we re zêde dibî. Yani hinek însan hene di meniyê we de sprê we de tov nîne. Pûça zarok çênabin. İşte ev tiştê got ez dibêjim menî zêde dikî. Yani di meniyê de, di şehwetê de tovê zaroka çê dikî. Tovê zaroka çê dikî. Ji ber got ev tiştê hene bi hinek însana re kêm in, zarokê we çênabin. Ji bo wê havê ez vî tiştê got yani ew zêde dikî, menî zêde dikî, wa dermana ji we re dibêjim. Zencefîl. Zencefîla hişk ya kutayî tevlî şîr bikin û vexwin wê gelekî ewa we zêde bî. Wê ava we zêde bî. Belê. Emal xurînî hûn ê vexwin e. Zehferan. Zehferan jî wilo bikinin nav avê vexwin ew jî kê ji zilama re zilama xurt dikî. Ji xeynî wê nacîkê guhdarên hêja behîv. Behîv em şehweta zilama zêde dikî û bi wê re jî di nav şehwetê di meniyê de tov çê dikî. Yani gelek feyde behîve hene. Ji sîngê re, ji kixokê re û
ji zilamê bêtaqet ra zanî. Ca wextê gonê navkê behîva xwin guhdarên hêja bikutin, hinek şekil jî ke şekilê spî pê werkin û ne gelkî xurt bin wê hem ava we meniya we zêde bî hem wê tîr bî yanî wê ew ê zaroka tovê zaroka tê de çêbin. Belê. Ji xenî wêne mûz jî qencek guhdarên hêja. Mûz jî hem şehwetê zêde dikî hem meniyê zêde dikî. Narcîl. Narcîl Hindistan gwiza hindê. Gwiza hindê ew jî kê ji vî tiştê re derman e. Qaranfîl. Qaranfîl nîv dirhemî hûr bikin, nîv derhemî hûr bikin û bikine nav şîr, li xurînî vexwin û nêxwe ecayîb bibînin. Qaranfîl, bele. Darsînî û aqir qer'a û hêk û xurma hindî va jî kê bi hevdû re bixwin wê hem quweta we zêde bî hem jî ava we wê zêde bî di meniya we de jî tov wê çêbî. Belê. Xoluncan, hewlûcan ew jî kê hûr bikin û bi şîrê çêlekê re vexwin fêda wê jî kê gelekî heye guhdarên hêja. Ji xenî wêne jî kê tirhê şîrîn jî kê derman e ji vî tiştî re. Yanî şehweta însan zêde dikî, zilama xurt dikî. Belê ava we zêde dikî. Tirê, belê. Ji xenî wêne guhdarên hêja pîvaz. Pîvaz bi giranî wextê hûn bibirêjin pîvazê yanî êgo ev nexweşiya hapê re hebî dawamlî pîvazê bibirêjin û hinek kimyon bavêjine serê û bixwin û nemezînin gawa wînî çawa qotlî bûne û xurt bûne zanî ava we jî kê wê nemezên gahî zêde bûye. Pîvaz, belê. Pîvaz ya xev jî ama ya bişartî, biraştî û ya kelandî hê ewa wê bêtir heye. Bi giranî jî wextê hûn ê birêjin pîvazê kimyonê jî pê dakin. Kimyon, belê. Pîvaz wextê we keland ya biraşt we kimyon pê werkir el qusûrê nemezînin gundkê zilama jî kê rihet dikî. Sihetê, selametiyê ji gundika re jî çê dikî. Ew ê jî kê zanibin. Masiyê çema. Masî. Axleb ê çema. Bigirin di tenûrê de ya di firnê de ne navrûn de biqelênin. Masiyê biraştî. Masiyê biraştî kimyonê jî lê bikin û zanî masiyê biraştî. Aynı zamanda menî jî kê zêde dikî û wextê hûn ê ew kin jî wilo germ bixwin hûn ê feydeke mezin jê bibînin. Masiyê biraştî ha. Bixûr jî kê qenca, bixûr, belê.
ودار النجا تشن دي هبون دوهم جوارا قوتن ايغو سقنتيا واولو نخوشيكا وهبي يعني زاروكي واتشنبن النكار مرحت هرنجم كفلتي خوا اقتدارا واكيم بي جغين فاتشتي مقوت هيكي ميريشكا هيكي كافوكا وهيكي تشوكا وهيكي كافوكا افجي جفات شتارا قالكي باش تمام الشير يعني ايه هسباجي وايه دفاهجي وايه تشيلكجي وايه بنجي ايغو اف اوا لهبي الصباح لخوريني ولو افتشتي ما قلت بربافي جنافي وخن وقوة طوانا زيدا بي دايد بخير وخشي بمين خدوا محجوبناكي ان شاء الله بآرامي وبأشيتي بسلامتي بمينين تندرستيا دائم الجهبي ان شاء الله.